Dem baş gelî temaşevan nêja ez Ömer Solmez ji bajarê Edenê bi hevpeyvîneke taybet li gel we me mêvanê me Birêz Alparslan Kuytulu ew bi xwe serokê Weqfa Furqanê ye û ji ber ku hin rexne û daxuyaniyên xwe yên li dijî desthilatê li dijî darazê demekî hatibû girtin jî niha ew li Tirkiye gelekî nas kiriye li ser medya civakî gelekî parvekirinan dike û hê jî desthilatê di hin mijaran da rexne dike. Em li gel wî li ser rewşa aborî û siyasî Tirkiye li ser meseleya Kurd û her wiha li ser kar û xebatên wanên Weqfa Furqanê em ê rawestin. Öncelikle röportaj talebimizi kabul ettiniz. Serî da ji ber ku we daxwaza me ya bo hevpeyvînê qebûl kir û me li ver ezimand ez spasiya cenabê we dikim. Ev demek dirêjê ku li ser kesayeta we û Weqfa Furqanê zor û zextên desthilat û darazê heye. Heta hûn demekî li girtîgehê jî man. Sedemên vê çi ne? Boçi li ser we zor û zext tê kirin? Bi taybetî hûn tim behsa kesên berçav kireş dikin. Ew kî ne? Dewleta Kûr in? Kim bunlar? Derin devlet mi? Öncelikle şunu belirteyim. Di destpêkê de zor û zexta li ser me ji destpêka sala 2014 û vir ve dest pê kir. Piştî operasyona 17 û 25 berfanbara sala 2013 dewlet li dijî hemû cemaetan hestiyartir tevgeriye. Dewletê biryar da ku hemûyan lawaz bike. Di encama vê de jî ji sala 2014 û vir ve li dijî me jî zor û zextan dest pê kir. Me hin rexne li desthilatê digirtin û vê yekê jî desthilat aciz dikir û bi ser me vedihat. Ango sedemeka din jî ew e ku ez qala kesên berçav kireş dikim. Ez bi vê behsa dewleta Kûr dikim. Ev yek jî dewleta Kûr aciz dike. Ji ber ku dewleta Kûr herî zêde ji deşifrebûnê aciz e. Ew dikarin zextê li darazê jî, li ewlekariyê jî û her wiha li desthilatê jî bikin. Hükümete de baskı yapabiliyor. Li gorî we li ser desthilatê bandor û hêzeka wana çawa heye. û hûn behsa hevpeymaniyekî dikin. Koalisyon var evet ama Belê hevpeymaniyek heye. Lê heke hevpeymaniyek tu nebe jî dewleta Kûr her û her heye. Ev ne tenê pirsgirêka roja me ya îro ye. Bi sedan sala dewleta Kûr heye. Li her cihî endamên xwe bi cih kirine. Bi rêya van endamên xwe hukm li darazê jî û li desthilatê jî dikin. Di nava bîrokrasiyê de jî endamên wan hene. Li her derî hene. Ji ber vê çendê jî naxwazin ev yek aşkira bibin. Ger ev bên eşkerekirin dêgel fêm bike ku li Tirkiye desthilat ne bi tena serê xwe ye. Hin hêzên Kûr hene ku ji xwe re dibêjin dewlet meqala van kir û vê yekê jî ew aciz kirin. Ecêbe. Belkî li Tirkiye numuneya vê pirandik be. Hûn bi endamtiya çar rêxistinên çekdar hatin tawanbar kirin û hûn bi qasî 22 me li zindanê man. We dûra beraet jî kir. Niha dozên di derbarê we de çi rewşê dane. Her wiha hûn difikirin ku serê li dadgeha mafên mirovan a Ewropayê bidin? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımayı düşünüyor musunuz? Helbet, behsa çar rêxistinên cuda kirin. PKK, FETÖ, Daeş û El-Qaîde. Gotin tu endamê van hemû rêxistinanî. Piştre dîtin ku ev tiştekî dûrî aqil e. Li ser medyayê, bi taybetî jî li ser medyaya civakî şerpeze bûn û hettikîn. Li ser vê yekê hejmara van rêxistinan daxistin û kirin du. Daeş û El-Qaîde jê derxistin. Lewra ji xwe Daişê gefa mirinê li min xwaribû. Emniyeta Edenê çar caran hat ji min pirsî. Got Daişê gef li te xwariye. Ger tu bixwazî em parêzvanekî bidin te. Dîtin ku di vê rewşê de ihtimaleka wisa tune ye ku ez Daişî bim yan jî propagandaya wê bikim. Hetikîn û ev ji nav iddianameyê derxistin. Tenê PKK û FETÖ hiştin. Ew jî guhertin ne ji ber endamtiyê. Gotin te propagandaya PKK û alîkariya FETÖ'yê kiriye. Ji bo çi hûn hatimun sûcdar kirin? We propagandaya PKK kiriye? Yani yaptığım bazı konuşmalar ji ber hin axaftinên min wisa dibêjin. Ez rexneyan li desthilatê digirim lê ew dibêjin bi van rexneyan tu propagandaya PKK dikî. Baş eger wisa ye bila kes rexneyan negire?
پشتی کار و بارên حقوqa navxweyî hûn difikirin ku bêhiqûqiya li dijî we. Ahime taşımayı düşünüyor musunuz bu davaları? Yani evet bunlardan zaten ben Belê, ji xwe deh doz li min hatine vekirin. Min ji pên civana beraet kir. Diyekê de jî cezayek dane min. Lê ne cezayekî zindanê bû. 4 doz berdewam in. Di nav van de ya herî giring, doza bi tometa rêxistina sûcî ye. Nikarin ji me re bibêjin rêxistina terorî. Hemû Tirkiye zane tu têkiliya me bi terorê re tune ye. Ez bi xwe xwe me. Bes ji bo hevalên me sûcdar bikin, ji bo li dijî me operasyonan bikin, bingehek lazim e û lew me dibêjin rêxistina sûcî. Derbarê vê de gelek iddia hebûn û hemû li dadgehan pûç derketin. Çend doz niha berdewam in û dozan dirêj dikin, bi dawî nakin. Li Edenê di 22 Nîsana 2017 de me xwest daxuyaniyekê bidin çapemeniyê lê destûr nedan. Li ser vê gengeşî derket. Doza derbarê vê de ev 4 salin hêj berdewam e. Bi qestî dirêj dikin. Dizanin ku em ê ji dozê beraet bikin, dibêjin wisa be bila dirêj bibe. Ger li Tirkiyê em nikaribin mafên xwe bistînin, mecbûr em ê serî li van dadgehan jî bixin. Mafê tu kesî nîne ku bêje hûn çima li Ewropayê giliyan dikin. Divê kesî mecbûrî vê yekê nekin. Ne tenê ji bo namin, lê ji bo hevalên me yên ku dema ez di zindanê de bûm, piştgiriya min kirine. Nêzîkî heştê heta 9 doz vekirine û hêj vedikin. Sî heta çil ji wan jî piştî lêpirsînan bi destê dozgeran hatin betalkirin. Bi tevahî nêzîkî 105 doz hene. Ango ew qas pir bi ser me de tên. Her tim dozan li dijî me vedikin. Erê, em ji van bêrî derdikevin. Lê belê, ev me diwestînin. Wekî din jî ev yek ji bo me xerciyan jî peyda dike û wextê me bêsedem mijûl dike. Ji bo van jî em dozên tazmînatan vedikin. Ger ji dozên nava Tirkiye encam dernekeve, helbet em dikarin berê xwe bidin dadgeha mafên mirovan a Ewropayê jî. Waqfa Furqanê çi kar û xebatan dike? Ferq û cudahiya we ji komele û cemaetên din yên İslamî çi ne? Her wiha hûn xwe wek nifşê Furqanê binav dikin. Ev çi ye? Furkan neslinden kasıt ne? Neye tekabül ediyor? Vakfımıza 4 yıllık kayyum atandı. Ev bû 4 sal ku qeyûm danîne ser weqfa me. Deriyê wê girtiye. Qeyûm rê nade tikar û xebatan. Doza derbarê vê de jî berdewam e. Bi qestî dirêj dikin. Ango rasterast nagirin weqfê, lê belê nahêlin bixebite. Li ser pirsa teya din ez vê yekê bibêjim. Em nilpeyvêne ku bila cudahiyeka me hebe. Hemû misilman biran e. Lê tişta ku berê me zêdetir dide têkoşînê, ew e ku em tevgereka tewhîdî ne. Ango em doza tewhîdê her tim didin pêş. Em destûra la ilahe illallah bi zimanê gel di nav mirovan de bilêv dikin û dixwazin bidin fêmkirin. Gelo la ilahe illallah çi ye? Ango ji xeynî Xwedê otorîte tune ye. Ji xeynî wî kes nikare yasayan cîbcî bike û pêwîst e mirov girêdayî wî be. Em li ser vê yekê radwestin û ev jî me cemaetên din cuda dike. Erê hin kom hene ku wekî me li ser vê yekê radwestin, bes ev ne di asta cemaetê an jî tevgerekê de ne. Wekî hûn dizanin, li Tirkiye cemaet piranî li ser îbadet û exlaqê radwestin. Derbarê rojevê de tiştekî nabêjin. Yanî li welê çi biqewme, çi zulm û neheqî çê bibe, yek gotinê nakin. Li Tirkiye rewş wiha ye. Bo piraniya wan dibêjim, dibe ku hin ji wan newisa bin. Lê piraniya wan wiha ye. Yani tişta ku me cuda dike ev e.
ئەم لەسەر ڕۆژەوێژی داخێڤن ئانالیزên siyasî dikin û gotina xwe dibêjin ji ber ku însan ji misilmanan vêyekê hêvî dikin bi taybetî jî mirovên ku zilmê dibînin. Zulme uğradığı zaman ister ki Müslüman camiadan bir tepki gelsin. hûn li erdingariya îslamê xwe nêzî kîjan hereket û cemaetê dibînin an xwe wek berdewamiya hereketek dibînin an na wek mînak îxwanî Müslimîn. Biz elbette onların kitaplarını okuduk. Hasan el-Benna, Seyyid helbet me pirtûkên wan xwendine me pirtûkên Hesan el-Benna, Seyyid Qutb, Abdulqadir Udî me pirtûkên hemûyan xwendin wekî din Mewdûdî ku ji Efganistanê ye ji Tirkiye bedî û zeman Seîdê Nûrsî an got me ji fikrên gelek zana, alim û tevgeran sûd wergirt. Em îlla nabêjin ku berdewamiya tevgerekê ne. Em tevgereka tewhîdî ne ku li ser bingeha Qur'an û sunnetê dimeşe. Ew jî mezinên me ne û ji vê dozê re xizmet kirine. Xwedê rehma xwe li wan bike. Em ne berdewamiya wanin ji ber ku şaxeke mileka wan li Tirkiye jî tune ye. Erê hezkiriyên îxwanî Muslimîn li vir hene lê şaxeka wan a fermî tune ye. Em tevgerekin ku ji ser vê axêşîn bûne. Em ji alimên vê axêjî jiyên dewletên din jî sûdê werdigirin. Em li ser bingeha Qur'an û sunnetê dixebitin û tev digerin. Hepsinden istifade etmeye çalışıyoruz. Ama kaynağımız Kur'an ve sünnettir. Size yönelik bazı eleştirilere geçmek Niha hin rexne jî li dijî we tê kirin. Dibêjin hûn berê ciwanan didin radikalizm û tundrewiyê. Hûn van rexneyan çawa dinirxînin û her wiha nêrîna we ya li hemberî rêxistinên tundrew yên wek Daişê ku xurafirê İslamê dikin çi ye? ve şiddet eylemleri uygulayan örgütlere, silahlı örgütlere bakış açınız ne? Ve bu ithamlara ne diyorsunuz? Bir kere biz radikal bir hareket Em ne tevgereka radîkalin. Em tevgereka Rabbanî ne. Tevgerên radîkal zêde guh nadin îbadet û exlaqê. Lê em cemaeteka wisa ne ku ji bo me îman, îbadet, sincî û cîhad hemû giringin. An got em ne tevgereka radîkalin û vê pênaseyê jî qebûl nakin. Ji bo mirovên radîkal bi piranî tipîvan tune ne. Zêde bala wan ne li ser zanînê jî. Her wiha zêde giringiyê nadin îman, perestin û rewiştan jî. Tenê li ser cîhadê radwestin. Cîhada ku ew fêm dikin jî piranî cîhada çekdarî ye. Em ne alîgirên tevgereka çekdarî ne. Em xebatên bangewazî û perwerdeyê dikin. Em tevgereka Rabbanî ne. Em werin ser rêxistinên çekdar ên wekî Daişê. Berî niha jî derbarê wan de min bîr û baweriyên xwe anî bûn ziman. Ji ber vêyekê jî Daişê gefa mirinê li min xwaribû. Amerîka dema ku ji Iraqê vekişiya xwest li şûna xwe hinekan bihêle û Daиш ava kir û bi vî awayî derket. An got ew stemkariya ku li wir kir têr nekir. Bi ser de jî xwest şerê navxweyî derxîne holê. û Daиш ava kir û ew perwerde jî kir. Amerîkayê çekên giran jî dan wê. Ma çawa çê dibe ku tank û topên rêxistinê hebin. Ma çawa rêxistinek bikare bîrên petrolê bixebin îdareya xwe. An got rêxistinek çawa dikare ew qasî bihêz bibe. Li Iraqê di demeka Kurd de gelek cih xistin bin destê xwe. Piştre berê xwedan Sûriyeyê. Li wir jî gelek cih kontrol kirin. Qaşo, pêncî, heta şêst dewlet şerê wê dike lê pê nikare. Ma ev qet gulle û cebilxaneyên vê rêxistinê naqedin gelo. Eşkereyek ku hinek alî piştgiriya wan dikin. Stratîjiya Amerîkayê ya 15 heta 20 salên dawî jî ev e.
li hinek navçeyan şer derdixa mîna Iraq û Sûriye û Efganistanê û li van deveran ciwanên ku dixwazin medeniyeta İslamê ava bibe îmha dike û dikuje. hûn di daxuyaniyên xwe yên heftane û di parvêkirinên xwe yên ser sosyal medyayê de di mijarên siyasî, aborî, rêveberî û edaletê de rexne li desthilata AK Partiyê digirin. Ev 20 salin li Tirkiyeyê deshilateke mihafizekar heye û ji tradisyona İslam jî tê tê. Piştî 15 tîrmehê nêrîna civakê li hember cemaetan guherî bû. Heta di hin lêkolînan de derdikeve ku ciwan êdî berê xwe didin deîzmê û ji kevneşopiya olê dûr dikevin. Hûn rewşa îroyîn ya Tirkiye çawa dibînin û li gorî we ev deshilat duwarê İslamî de bi xwe re çi anî û çi bir. İslami noktada ne aldı, ne götürdü? Bunun özellikle zararları, sonuçları noktasında ne söylemek istersiniz? Bi Xwedê qasî ku ez dibînim desthilata AK Partiyê diyek du mijaran de tiştên baş kirin û me jî ji xwe ev yek rêz girt. Yek meseleya şalpeyê. Ango destûra şalpeyê ya li dibistanan û li daîreyên dewletê. Ya din jî meseleya rakirina neheqiya li dijî xwendekarên îmam xetîban bû. Lê li gor baweriya min ev yek jî bi destûra wê mekânîzmaya dewletê çêbûn. Ango neku desthilatê bi tena serê xwe ev yek kir. Ger mekânîzmaya dewletê rejîmê rê nedaya desthilatê nikaribû ev yek bikira. Ji ber ku Tayyip Erdogan ti caran negot ez ê meseleya şalpeyê çareser bikim. Dê tu kampanyaya xwe ya hilbijartinê de nikarî bû sozavekê bide. Lewra wê dizanibû heta dewlet destûra wî nede ew nikare vê pirsgirêkê çareser bike. Wekî din gava em berê xwe didinê ka çi feydeya wan gihaşt İslamê. Erê hin kesan li hin deveran bicî kirin. Lê ez dû dilim gelo ev tiştekî baş bû yan na. Ji ber ku me dît ku cimayeta İslamî pirtir berê xwe da karê dinyewî li pey nav û meqaman ketin. Hejmara kesên ku ji bo Xwedê kar bikin her ku çû kêm bû. Gelek kes dewlemend bûn. Ev ne xizmeta misilmantiyê ye. Bereva jî vê bi vê yekê cemaetan zirareka mezin ji vê yekê dîtin. Li milê din gelek stemkarî hatin kirin. Ji ber ku ew wekî partiyeka İslamî jî tê zanîn, ev zora ku kirin jî li ser stûyê İslamê ma. Lê ew ne partiyeka İslamî ye. Ji ber ku Erdogan sekûlarîzmê dihebîne û pêşniyar dike. Ev partî diçe li Yemenê, Misrê û li deverên din sekûlarîzmê pêşniyar dikin. Bes wek partiyeka İslamî tê binavkirin û tiştên ku dike jî li ser navê İslamê dimîne. Kabul edilemez yani. Di vê heyamê de em dibînin ku civaka İslamî ber bi netewperestiyê va diçin û dibin dewletperest. Em vê çawa dibînin? Bunu nasıl okur? Ya bu da aslında yine AK Parti ile Ev yek jî bi destê AK Partiyê çêbû. Mekanîzmaya ku em jê re dibêjin dewlet. Serê xwe bi tiştên biçûk naeşîne. Aborî, xizmet tiştên wisa nekarên wê ne. Dewlet karên wisa ûrkarî, karên wê ku têkiliya wê bi rejîmê re nîne ji desthilatê re dihêle. Mekanîzmaya dewletê rejîmê diparêze û seltenata xwe didomîne. Dewlet gava ku gel û welat diparêze, di heman demê de xwe jî diparêze. Ew hin biryaran didin, desthilat jî neçare van biryaran cîbcî bike. Di dema desthilata AK Partiyê de hejmara bêolan zêde bû be, ev yek ne bi dilê AK Partiyê ye. Wan xwest nifşekî oldar rake, lê wê mekânîzmaya dewletê rê neda wan. Îja em werin ser meseleya Kurd. Daxuyaniyên wê li ser meseleya Kurd pir hatin axaftin. Heta we di proseya çareseriyê de bang kiribû û gotibû. Werin, em Qur'anê bixin hekem û vê pirsgirêkê çareser bikin. Baweke şêmber, pirsa Kurd çawa tê çareser kirin û ger Qur'an bibe hekem, wê ev pirs bi çawayê bê çareser kirin. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Di serî de ez vê yekê bibêjim. Di İslamê de têgihiştin û feraseta ummetê heye û dewleta nijadî qebûl nake.
Tu nijat nikare desthilatiye bike. Ne Türk, ne Kurd, ne Arab, ne Fransî. İslam şaristaniyeta li gor ol û baweriyê dihebîne. Şaristaniyeta li gor nijadan. Li gor İslamê paşverûtiye. Kurd jî, Türk jî û Arab jî dibêjin em misilmanin. Min jî got madem em hemû misilmanin bila Qur'an bibe navbên kar. Em biçin ji dinyayê ji derveyî Tirkiye zanayên ku Qur'an û sünnetê baş dizanin bînin û bi wan bişêwirin. Lewra eger ew zana ji Tirkiye bin dibe ku hin alîbêjin ew alîgiriya hêlekê dikin. Lewma ji derve bin çêtir e. Türkler de Müslüman, Kürtler de Müslüman. Madem ki Yani hûn Müslümandır, behsa wekeviya mafên Tirkan û Kurdan dikin? eğer alimler Heta alim û zanayên xwediyên vî karî yên bê alî bibêjin ku erê İslam wisa dibêje. Li welatekî çi Türk, çi Kurd, çi Arab hemû misilman xwediyê heman mafîne û hemû dikarin bi zimanê xwe perwerde bibin. Divê dewlet vê qebûl bike. Lê heke bêjin na perwerdeya bi zimanê dayîkê ji ber hin rewşan çê nabe, divê aliyê dî jî vê yekê bipejirîne. Xwedê meyla ti alî nake. Niha li Tirkiyê perwerdeyî bes bi zimanê Tirkî tê dayîn û perwerdeya bi zimanê din qedexe ye. Kurdî jî bes wek dersa bijarte tê dayîn. Heta îsal bo dersa Kurdî eleqe û beşdarî gelek zêde bû. Daxuyaniya we jî di vî warî de hebû. Yani Kürtçe seçmen Helbet waneya bijarteya Kurdî qonaxeke. elbette. Dibe ku dersa bijarteya Kurdî bo perwerdeya Kurdî Ana bibe dilde pêngavek? eğitime götüreceğini Na ez nebawerim veguhêze perwerdeya bi Kurdî. Biya min dewlet ji destpêkê ve hin tişt dane Kurdan. Wekî serbestbûna Kurdî, wekî vekirina kanaleka TV'yê ya dewletê bi Kurdî. Piştî ku fêm kirin ev têr nakin, proseya aştiyê qedan. Ango dîtin ku Kurd zêdetir tiştan dixwazin, ev prose bi dawî kirin. Lewma ez nebawerim waneya bijarta veguhêze ser perwerdeya bi zimanê Kurdî. Lewra dewlet ditirse, ji parçebûnê ditirse. Ji ber vê yekê jî tişta me bi hev ve girê dide misilmantiye. Ger sîkularîzm nebûye, tirseka wisa jî nedibû. Türk û Kurdan keç dane hev. Ma ev tirs ji bo çi ye? Heke dewlet bi perspektîva İslamî bihata rêvebirin, ev tirs li holê nedime. Niha ji ber sêkularîzmê ev tirs heye bi rastî. û dixwazin her kesî bikin Türk. Tew bi zarokên Kurdan jî bi salan sund dan xwarin ku ew Türk in. Türk'üm diye başlatan bir sistem. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Ew sepandin di proseya çareseriyê de hatibû rakirin. Kaldırıldı ama bunu Belê rakirin lê bi salan e bi me jî dan xwendin. Ango bismillaha wan wiha bû. Ez Türk'üm, rastgo me û jîrim. Dewletê ev yek çima kir gelo? Xwest her kesî bike Türk. Lê belê wiha çê nebû. ama olmadı. Ji xwe ev millet misilman e. Ger misilmantî ji holê ranekira, pêwîstî bi vê yekê ji xwe nedikir. Böyle bir korkuya gerek kalmazdı yani. Girêdayî pirsa Kurd, dixwazim pirseke din jî bipirsim. Niha camiyaya İslamî di meseleya Kurda pir bi mesafe bûn. Niha dema em lê dinirin gelek endamên cemaata we Kurd in. Lê tu xebateke we bi zimanê Kurdî tune ye. Gelek malperên we hene, kanalên YouTubeê hene, kovara we heye. Lê qet bi Kurdî weşanê nakin. Ji bo çi? Her wiha hûn difikirin ku bi Kurdî jî dest bi weşanan bikin? Her wiha dixwazim vê jî bipirsin. Hûn bi Kurdî dizanin gelo? Ve şunu da sorayım, Kürtçe'de biliyor musunuz siz kendiniz? Yok, ben bilmiyorum. Nexêr ez Kurdî nizanim. Aslında Li ser vê mijarê ez dikarim vê yekê bibêjim. Ne tenê Kurdî, lê kêmasiya bi zimanên din jî heye. Wek zimanên İngilîzî,
Almanî û Erebî. Bunlarda Ev jî kêm in. otomatik olarak Ji bo wergera bi van zimanan jî kar û xebatên me berdewam in. Helbet ji bo zimanê Kurdî jî. باشه او اندیشه و فکارن وهش بردوام دکه لورا دولت دست بو شانگریه کردی جی کر بشین کردولوژی و بون در سبجارته کردی تداین اره جار جارا مداخله لکردی تکرن و کردی تی آستان کرن و İşte bakın siz de ifade ettiniz. Devlet onu yaptığı halde yeri Vay geliyor, tecib diğer xogot. ülkeler de yapıyor. Dewletê li gel ku ev tiştkirina li aliyekî hin caran astengiyan jî çê dike. Ango dewlet hêj di heman baweriyê de ye. Dibe ku AK Partî tenê bûya wisa nedibû. Lêbelê ji ber tifaqa wan a bi MHP re li Tirkiyeyê guhertin çê nebûye divêm jarê de. Em naxwazin wekî tevgereka Kurdî bêne dîtin. Ji ber em tevgereka İslamî ne. Em dibêjin di cîhana Xwedê de bila gotina Xwedê derbazdar be. Xwedê Xwedayê Kurdan e jî, yên Ereban e jî û yên Tirkan e jî. Xwedê neheqî li ti kesî nake. Dema em vê dibêjin, ji xwe em mafê hemû mezlûman diparêzin. gelek spas ji bo ku we pirsên me bersivandin û em li vir ezimandin Estağfurullah, malawa ava hûn heta vir hatin û ev derfeta xaftinê damin gelek spas. gelek spas Belê temaşevan nêja me li gel Birêz Alparslan Kuytul hevpeyvînekî kir li ser mijarên aborî siyasî li ser meseleya Kurd û di gelek mijarên din da pirsên me bersivandin heta hevpeyvînekî din bimînin nam xêr û xweşiyê da dem baş.